Belê hêjayan li Hashtagê îro hunermendekî Rojavayê Kurdistanê mêvanê me dibe, hunermend Vîndar Adil Hiznî ku hem distire hem jî jeniyar e dê hewl bidin li ser kar û xebatî di warê muzîkî de baxivin û bi taybet di dema dawiyê ku kar li ser nûjenkirina stranên folklorî yên Kurdî dike. Tu gelek bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 cara yekemîn e tu li vir li nav stodyo dibi mêvanê me berî niha bi rêya Skype tu mêvanê me bû tu doh ji Nemsa gihiştî Herêma Kurdistanê. Gelo çi projeyên te yên hunerî hene yan tu bi mebesta serdana Rojavayê Kurdistanê gihiştiye vê de? Kerem bike. Serçava jî kêfxweş im ez mêvanê we min gelek spas ji bo Kurdistan 24 û hemû karmendê wê. Hatina min ji li vir bi rastî heflak taybet hebû. Heflak xas bû. Ez nikarim qala wê bikim. Û klîpa min î neh jî zê li vir wê Şêro Bîjo çêke. Belê. İnşallah rojê tên em pê radibin û em xelas dikin û em Tê cara yekemîn serdana Rojava bike yan tê niha tomar bik û tê berev Rojavayê Nazê li vir tomar bikim ez narim Rojava. Tu naçi Rojava. Baş e te bêriya xizm û malbatê nekirî yan kes li wir nemaye? Ji xwe ekîd min bêriya wa kirî berê cam û birayê min li wir in lê ez nikarim herim. Baş e. Karê te yê herî dawî strana Gulîzarê bû ku straneke folklorî bû. Gulyazê. Belê. Gulyazê. Gulyazê bibûre. Gulîzar jî naveke Gulyazê baş e. Ev karê te yê herî dawî yê folklorî bû ku te bi nûjenkirina wê rabûbû. Tu pêtir hez dike kar li ser nûjenkirina stranên folklorî yên Kurdî bike yan te divêt stranên te yê taybet hebin? Di dema dawiyê çi albom gelo wê hebin? Anha alboma min ê neh ji neh strana ye. 11 stran in neh bes ez ê niha peya kim. Gulyazê ne folklorî ye. Lê min saetek folklorî çêkirî bi rengê xurfanî, bi rengê kalkê. Di nav heman vîdeoklîpê ez bêjim parçeyeke folklorî, straneke folklorî hebû. Tê de nebû? Erê di nav albomê de heye. Belê albomê. Lê Gulyazê ji gotinê mamoste Ebselam Fato ne û awazê wê min danîn û klîpa wê Şêro Şehab çêkirî mozîk Mîlad Omerî. Gelek baş e derbarê karê hunermendên Kurd li dervî welat û ku tu jî li Ewropa dijî gelo û ne yanî naxwazin karekî hunerî hevbeş çê bikin tevgera we bi hev re çawa ye gelo? Xwedê ez pir dûr im. Ez ne di nav wa de me. Belê. Ew karkî wilo bibe gerek li Elmanyayê bibe. Ez li Nemsa me. Piçkî zehmetiyê me hene. Ne stodyo li cem me tune, sazkar tune, kamîrevanê jêhatî tune. Yanî piçkî cê me başqe ye. Tu li welatê Nemsa dimîne bes ne gelek dûrî Elmanya ne eger bixwazî. Berêz gelek dûr im. Ez dûrî Qerbê Qerbalixê me. Neh saet, deh saet dûr im. Gelek baş e. Li ser babeta cudahiya karê hunerî ji dervî welat û li Rojavayê Kurdistanê muqarena wê tu çawa dibîne? Çi cudahî heye? Cudahî li Rojava be wele li vir be rehetîk heye. Her tişt nêzîk e li ber dest e, li cem e dûr e. Aniha alboma min giş stranê min giş Mîlad hazir kirine. Ji bo koronayê ez nikarim herim dengê xwe daxim. Stodyo dûrî min e neh saet e. Ez li Vienna me ew li Buxim. Belê. Nêzîkî Buxim e li Marle. Gelek baş e tu yek ji hunermendên ku dixwazi kar li ser stranên folklorî yên kurdiyî bike. Giringiya vî karî tu çawa dinirxîne? Pir giring e Gimero stranê kevn ê windayî neh bike lê ez ez dibê mero pê nelîz mero xera neke. Wek hatî gotin mero bêje bes bi vê teknolojiya hedîs vê van tiştê ne. E baş e, bi nerîna te hunermendên Kurd heya çi qasî karine folklora Kurdî pêş bixin? Gi bixwazin karin pir pêş bixin. Ji ber dinya xweş bûyî teknolojiya, sosyal medya her tişt pêş ketî ne wek demê berê. E gelek baş e ji bo zindîkirina folklora Kurdî çi were kirin baş e? Bi çi xutwê rabin baş e? Guhdar bikin li kesên kevn. Guhdar bikin û ezber bikin û bêjin. Tu bi xwe jî jeniyar e me dixwest îro tu amêreka xwe bîne da muzîkeke xweş ji bo me bijene. Temenê te çend bû cara ewil ku te dest ez bêjim bi bizqê te bi dest bi bi jenadina bizqê kir? Biziq ez ne ji zû dilê dixim. Pêşî min li orgê dixist 16 17 sala. Ev 25 sal xweş heyî yanî 25 6 sal. Temam ez nizanim lê Vîdyo anha heyî di YouTube'a min de yî di kanala min de. Bi nerîna te wekû jenyar zehmetirîn yanî amêr çi ye ji bo ji bo muzîkjen dema dijene? Bizq e? Gelek zehmet e fêrbûnayê? Na bizq ne zehmet e. Piyano zehmet e. Piyano zehmet e. Gelek baş e hunermend Evîndar Adil Hiznî gelek spas ku tu îro mêvanê me bûyî. Ez jî spasiya we dikim. Silav û rêz.